Cemaetan çine ta ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem em sax bikin. Mihemed em dê çi kin? Were em xwe pêxas kin û em rê ve biçin eve sinete ku ji bîr kiriye. Eger hindek û gote me hîn bû çi pêxas in em dê çi bêjine wa? Serbilindî be em dê bêjinê sinete ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem sax kin. Bo me serbilindî em sinete ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem em sax bikin. Zaman ali xwe deynin. Sehabî dibêjit Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam yê wesa bî, Ye'muruna en nehtefiye ehyanen. Bêjit ferman li me dikir em hindek cara pêxas bi rê ve biçin. Yanî ne berdewam. Demê tu bibînî cihek şîşe ye yan pîs e, her wesa dê ziyanê gehîne dipê te germ e, nialê bike. Çimkî ew jî nimeteke Xwedê Teala li gel mirovî kirî. Belê cihekî hey tu şêy pêxas bi rê ve biçî, pêxas here, vê sunneta Pêxemberî eleyhî selatû weselam sax ke da tu Xudan xêr bî. Û di zanînê de hatiye selmandin ku rêveçûna pêxas mifayet xwe teyn bo leşê beşerî. Ji ber hindê mirov hindek ca bi rê ve biçe da razîbîna Xwedê Teala bi destê xwe ve bîne.